Bismillahirrahmanirrahim. Temaşevanın heca min ev Pirtûkehane sala 1990 da di Türkiye nivîsandı bû. Divê Pirtûkehane da merev dikare bi 18 dersa fêrî Kur'an-ı Kerim bibin. Bikarbî di hêdiyê de Kur'an-ı Kerim bixwînim. İnşallah em ji were ders bi ders tevî îzah bikin. Ji were piştî 18 dersa edî normal em ê bi hevdora dest bavêjin. Xwedaya Teala hez bike inşallah pêda dua û sûreyi Kur'an-ı Kerim ezber bikin inşallah. Xwedaya Teala alîkarî we be. Her dersekî hûn çend cara bixwînin ezber bikin. Ez bawerim dersa nazda, roja nazda yani. Hûn jî hatîbin eger pir bixwînin, royê dersekî ezber bikin, roja nazda normal wenê derbasî xwendina Kur'anê bibin. Hûn xwesis bikin, pir nexewetin li ser jî. Herî dereng 36 roja da fêrî Kur'an-ı Kerim dibin. Xwedaya Teala jî ji xwe ji merwara alîkariyê dike însanê bixwaze Kur'anê bixwîne, Xwedê ji wan re hêsantir dike. Bimînin xêr û xweşiyê da.